Senatorê Amerîkî Lindsey Graham di serdemeke krîtîk de seredana Enqere kir û bi Serokkomarê Tirkiyê re hevdîtinek pêk anî. Graham piştî hevdîtinên xwe jî di derbarê peywendiyên YPG û PKK û her wiha hevlên dirustkirina herêmeke tampon li rojhilatê Çemê Firatê daxuyanî dan. But one of the reasons I've had a pretty close working relationship with the Turkish government Me ji nêzîk ve peywendî li gel hikûmeta Tirkiyê hebûye. Ez gelek baş şarezayî deverê me. Di salên heştiyan de demeke baş min li bingeha serbazî ya Encerlî kar dikir. Di heştiyan de pkk pirsgirêkeke rastîn bûn. Lê niha jî ew pirsgirêk in. Amerîka jî ji ber pkk hest bi gefê dikir. Amerîka wan weke grûpekî terorîst dibîne. Berdewam li ser wê grûpa terorîst, me û Tirkiye agahiyên îstîxbaratî dane hevdu. Dema ku şerê DAIŞ'ê dest pê kir û me çek dan YPG'ê, min zanî ev ji bo Tirkiye çi wateyek heye. Li gorî şiroveyên hatine kirin daxuyaniyên Lindsey Graham bi dilê Tirkiyê bûn. Ji ber ku Graham herêma tampon weke pêwîstiyekê ji bo parastina ewlehiya Tirkiyê bi nav dike. Di dema seredana John Bolton de li Enqere krîzek di navbera Tirkiye û Amerîkayê de rû dabû. Lê piştî seredana Senatorê Komarîxwaz Lindsey Graham ev krîze heta rêjeyekê ji holê rabûye. Ev senatorê girîng yê Amerîkî dibêje YPG baskekî polîtîk yê PKK ye. Bêguman gotinên Graham bi dilê Tirkiyê ne, lê belê hê jî rayedarên Tirkiyê û raya giştî ya vî welatî bi şik û guman li helwest û tevgerên Amerîkayê dinêrin. Abdullah Agar ku kesekî bi spor e di varê ewlehiyê de dibêje destekî veşartî heye û naxwaze Tirkiye û Amerîka li hev bikin. Sayın Erdoğan'la Trump iki buçuk üç saatlik. Birêz Erdogan û Trump di peywendiyeke telefonî de nêzîkî sê saetan axivîn û gihîştine biryarekê. Biryar ew bû tekoşîn li dijî bermayên DAIŞ'ê û rêxistinên terorî were kirin. Ez bi xwe gelekî bi hêvî bûm. Wê demê Erdogan daxuyanî da, Trump tweet avêtin. Lê piştî demeke kurt keş û hewa guherî ji ber ku hindek aliyan guvaşên xwe li ser Trump zêde kirin ku ew ji biryare poşman bibe. Devreye koydular. Seredana Lindsey Graham heman demê weke destpêka proseya diyarkirina mekanîzmaya vekêşana leşkerên Emrîkî ji Sûriyê jî tê şirovekirin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.